Bi boneya salvegera 45an a damezrandina PKK li Qamişlo amadekariyên lidarxistina şahiyeke pîrozbahiyê tê kirin. Xelkên Qamişlo û malbatên şehîdan jî ji bo pîrozkirina vê boneyê Parka Azadî ya li bajêr amade dikin û duho park bi wêneyên Rêber Abdullah Ocalan, al û sembolên partiyê xemilandin. Wê şahiya pîrozkirina salvegera partiyê ya îsal li Qamişlo roja 27 Mijdarê demjimêr sisiyê piştî nîvroj li Parka Azadî bê lidarxistin. Endama Komîteya Amadekar a Şahiyê Şemsîxan Gulobrê ya Rojava TV bang li xelkê herêmê kir ku bi awayekî seferber û bi coş beşdarî şahiyê bibin. Ji bona amadekariya 27 Mijdarê ji bona salvegera Partiya Karkerî Kurdistan damezrandina wêna Em li vê parkê îro 27 mehê ji xwe wê îftîtahiya wê jî bi û amadekariya me ji bona îhtîfalê li vê dekê. Em wek komîteya amadekar hemû gelê xwe dawet dikin ji bona beşdarî roja 27 mehê her kes li vir hazir be. Yanî rojekî tarîxî ye, rojekî ku em pîroz bikin.